Saziyên civaka sivîliyên got li Kobanê dixebitin di daxuyaniyekê da li ber ragihandinê girtina deriyê Kobanê Murşid Pînar û deriyê Sêmalka yên ji bo alîkariya mirovahî ya ji Rojavayê Kurdistanê re tê bikaranîn protesto kirin. Em wekû sazî rêxistina civaka sivîl ê hundir van helwest û rêbazên li dijî civaka sivîl û aram şermezar dikin û wekû neyartiya gelan dibînin. Ji bo ku pêşî li van kiryaran bêgirtin, em bangeke mirovî li rayadarên Tirk û rayadarên Hikûmeta Federal a Başûrê Kurdistanê dikin ku zûtirin dem biryara betalkirina deriyê Murşid Pînarê û deriyê Sêmalka rakin. Alîkariya mirovahî û pîdiviyên jiyanê rojane di deriyê Murşid Pînarê ra derbasî Kobanê dibe. Lê ev bûye di meh derî ji aliyê Tirkiye ve hatiye girtin. Saziyên civaka sivîl anîn ziman gotgirtina derî karê wan asteng dike. Ji ber got hemû pîdiviyên gotidin welatiyên Kobanê di derî re tên. Bu deriyê hanê hatî girtin tesîreke pir karî me kiriye. Kevnî ku em hejî ekazan û kursiyanin. İshak Bozî rêveberê saziya Kobanê ya alîkarî û geştkirinê diyar kir. Got gelek alîkarî ji wan re hatiye û li ber deriyê Murşid Pînar û deriyê Sêmalka hatiye rawestandin. ها طيبات برتشنا معنا دري دا ساكنة وهناك تشتمل هنا دري سيمالكا دا ساكنة ده حزر اسفنجي ما هي ده حزر بطني ما هي بيستروج دري سيمالكا دا ساكنة نهلا نعم درباسي كوباني كان كم ياردميل الملاب براو اف بیتری دم مهبون گو دریه مرشد پینار گرتیه او جی باندورک نباش ده سر جیانا مروان یا روجانه لباجار کوبانی. محمود بالی دنگ امریکا کوبانی.